قامشلو و نسبین بوان تیلبندان جهو هاتیه قطاندن. هر دو ناوچه و باجارن سرخط و بنخطه تنه بریا دری سینور دگیشتن هف. لجبر شر لسوریه جسال 2012 و اف دری سینور جچونو هاتنه را گرتیه. جیازده باجارن در دور سروکن اودین بازرگانیه لبر دری جویانه و دخوازن ایدی اف دری بوکران. حکمت نهونی هاتی چکرن مرکزی حکمت تو سدگه گلک تشتادل هف هاتنه و نرمالشمه گلک مازن جیت و دیدم هیویداری به چکرن و ام هر دو یک ملتی به یک ملتی ها مجی اف دریه هنه بین وکرن فیده گلک مازن هبی که ملتی ما و شهرن ما. یک سروک کارسازان محمد قیا جا آمده هاتیه و لدری سینور بانگ الحکومت دککو ev deri demeldest bevekran. Dünyada en pahalı mal lojistiktir, taşımacılık. Li cîhanê êdî tiştê herî buha lojîstîk e ve guhestine hûn kel û pelan çi qas bi erzanî hildiberînin ger hûn bixwazin van kel û pelan bifroşin derveyî 200 kîlometreyan lêçûnên we yên hilberînê dêj lêçûnên veguhestinê qat bi qat erzantir bibe. Yanê hûn ê nikaribin rikeberiyê bikin. Niha ev derî vebe ku em qala 200-300 kîlometreyan dikin hûn ê potansiyoleke mezin a bazirganiyê bibînin. Dönüp baktığınız zaman büyük bir ticari potansiyel görürsünüz. Hem serok û nûnerên karsazên nisêbînê û hem jî yên bajarên din dibêjin. Ev derî nefesa bazirganiya Bakur û Rojava ye. Em dixwazin got deriyê me berî rokê vebê û însanê me herine Sûrî û însanê me herine Qamişlo me bêriya hev kiriye em ahlê hevin zaten. û weke berê em çûnohatna me çêbê kultura me û ji xeyna vê bölga me hemûçek heta Stenbolê û bajarê me tev da di vî derê re îxracatê bikin. İro Afxapiyê nisêbînê vebê ne ji bo nisêbînê teneya. Ji bo Tirkîsayê, ji bo Sûriyê jî, ji bo Orta Doğu komple ya. İro nisêbîn ticaret merkezî bû berî. Em dîsa dixwazin nisêbîna me bibe ticaret merkezî. İro esnafê me ticarê me ê mezin heme çûne batiyê. Wextî îro Afxapiyê me vebê wê ticarê me ê nevedê. Li gorê karsazan ger deriyê nisêbîn û Qamişloyê vebe dê salane bi milyaran dolar henarde bêkirin. Deriyê nisêbîn û Qamişlo ne tenê deriyê du bajaran e. Ji Batmanê heta Dîlokê, ji Rûhayê heta Amed û Wanê û Betlîsê. Ev derî dema bêvekirin wê bandora rasterast herî kêm li 11 bajarên Bakur bike. Ku ev ji tê watê ku aboriya her du aliyan wê ji berê qat bi qat bilindtir bibe. Maşallah dekak Rûda nisêbîn.